جبول دارخستنا هلبجارتنên şaradariyan li herêma Bakur û Rojhilata Sûriyê di dema pêş de Meclîsa Gelan di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de di nava amadekariyan de ye. Hevserokê meclisê Ferîd Hettî ji dengê Amerîka ra diyar kir ku Komîseriya Bilindiya Hilbijartinan tê avakirin û qanûnên hilbijartinan û ya şaradariyan jî tên danîn. پیشنیاری ما انه دمه نیسان ده هالبجارتنی شهرداریان چه بکن او تجربه که نبی تجربه که دموکراسی به ده شهرداریان را هم دست پی بکن و جبو مجی شهرداری جی یعنی نه انه تشتکی بچوک نه برواجی و شهرداری گرینگه که خوی پری مزن لجمعه شهرداری گلن و گل توایی تدام شارکه بکه Hilbijartinên şaradariyan yên çavarêkirî piştî erêkirina peymana civakiyan û çêdibin ku li gor peymanê Bakur û Rojhilata Sûriyê êdî bûye yek herêm û ji heft kantonan pêk tê. Hinçavdeyêr diyar dikin ku gel êdî pir balê nade mijarên siyasî lê ya girîng ji bo wan mijarên xizmetkariyan e. تمامی خلک ji atmosferê hilbijartinên demokrasî dûr e. Demê ku îdare va hilbijartinana çêbikê gerez giringiyê pêdê ji aliyê ragihandinê da ji aliyê zelalbûna intîxabatan da demê ku çêbûn yanî gerez Bakur Rojhilatê Sûrî ehemiyekê giring bide va intîxabatan ji bo ku xelk pê bi bawer bike. Hêjayî bîrxistinê ye ku Rêveberiya Xweser sala 2017 hilbijartinên komîn û meclisan li herêmên Efrîn, Kobanê û Cizîrê pêk anîbûn. Lê vê carê li herêmên ku ji Daişê hatine rizgar kirin, Raqqa, Tabqa, Minbic û Deyr Zorê jî hilbijartin tên kirin ku ji destpêka alûziya Sûriyê de hilbijartin li van deveran çê nebûne. نأمل أن تكون هذه المنطقة بانتخاباتها الحقيقية والشفافة. ام بهێڤîne ku hilbijartinên li herêmê werin li darxistin durust û zelal bin, aliyên pêbawer çavdêriya wan bikin, da ku ev hilbijartin bi rastî bibin dengê gel. Tevî ku di baweriya min de ye piraniya gel ji ber sedemên cuda di salên borî de êdî ji siyasetê û hilbijartinan dûr ketine. Hilbijartinên şaradariyan li herêma Bakur û Rojhilata Sûriyê di nava çend mehan de têl darxistin. Ev gav nîqaşan vedike ne tenê li ser mijara demokrasî û başkirina rewşa xizmetkariyan lê xortkirina pêgeh û rawabûna Rêveberiya Xweser jî ji van hilbijartinan tê çavarê kirin. Newrûz Reşodengê Amerîka, Bakurê Sûriyê.